Mai 91. Nîsana 1991 ê ez cara yekê hatime Kurdistana Iraqê digel karwaneke alîkariyê. Hilfsgütern. Sîh salan piştî wan roja ye, li gundekê biçûkê rojavayê Elmanya dawiya rojên zivistanê ye. Di hewşa mal de alayekî Kurdistanê bi bayê hîn dihijiyêt, hatîne hevdîtina Siegfried Marsch. Nexweşiyan Siegfried westandiye, çavê wî yê çepê bi temamî ji nimeta dîtinê rawestiyaye. Temenê wî beref payîzê ye lê hîn ew şeydayê Kurdistanê û Barzanî ye. Das ist eine interessante Geschichte. Wir hatten nur eine kleine Sache spenden. Çîrokeke balkêş e. Wî demî me bi tenê hewl da bi tenê tiştekî bo komkirina biçûk ya alîkariyan bikin. Min digote wan kesên alîkarî didan, ez gerentiyê didem ku dê ev tişte gihene xelkê dirûst. Me got em dê bi barhelgireke biçûk ya heftanî em xwe bigihîne wê derê, lê paşan hind zêde harîkarî hat ku bûne çar barhelgirên mezin, her yek ji wan 10 ton bûn. Vier 40 Tonner, vier große LKWs zusammengekommen sind. Solidaritätskomitees unterstützt und die es gab 25 Leute, die. Siegfriedê civat û axiftinxweş behsa zehmetî û astengên gihandina wan alîkariyan dike. Ne perleman ne hikûmet hebûn wê demê. Siegfried helwîstekê wê demê yê Nêçîrvan Barzanî ji bo belavkirina harîkariyan ji bîr nekiriye. Nêçîrvan war der Erste, der, der, der hat Folgendes gesagt. Nêçîrvan ji kesên destpêkê bû. Ev çende gotî. Min gotê ka ew dişên van tiştan belav bikin wekî partî. Nêçîrvanî got, nexêr ev bû xelkî ne û ya baş nîne ku partiyên siyasî vê çendê bikar bînin. Ez ê trombêla xwe bo terxan kem û harîkariyê deme te. Lê divêt hûn bi xwe belav bikin. Ew bû çûn nabî dirûst bibît ku partî divêt vê çendê biket. Partei macht das. 2009 oder 10 gekommen. Ah, okay, ja. Hevjîna Siegfriedî ya di piraniya geşt û çalakiyên wî yên siyasî û xêrxwaziyê de digel wî bûye, bi hev re civateke germ ya bi kenî û hinekê gazindeyên ji kêm rêkxistin û plana Kurdan durist kiriye. Projeyên giring wê demê çi bûn? Siegfried dibêje. Die wichtigsten Projekte waren zum Beispiel Girîngtirîn proje bû min nexweşxaneya Diyana dubare bihête amadekirin û pizîşk ji bo bêne înan. Piştre projeyên avakirina nexweşxaneya Helepçe, qutabxane û hola bajêrê ya Helepçe bûn. Nexweşxaneya Qeladizê û bêguman programê mezin yê dabeşkirina xwarinê. Und natürlich das große Lebensmittelprogramm. Herbert Schnue sala 1980 dibe wezîrê navxwe yê mezintirîn herêma Elmanya bi hejmara mirovan herêma Nordrhein-Westfalen. Bo yekem hilbijartinên herêma Kurdistanê ev wezîre formên dengdanê çap dike û dihinêrît û evan her du hevjînan li Zaxo ew form wergirtin. Damaliger Innenminister Herbert Schnoor vom, vom Landtag Nordrhein-Westfalen, der hat Wezîrê navxwe yê wî demî Herbert Schnoor ku dilê wî jî bo Kurdistanê lê dida, got ku ez dê piştgiriyê dema hilbijartinan ku formên dengdanê kirine erkê xwe û bi rêka kompanyayeka veguhastinê hinartin. Min jî harîkarî dikir bo wê çendê. Min û hevjîna xwe ew form li Kurdistanê, Dihokê, mebesta min Zaxo, me wergirtin û li Dihokê danan, ku mana parêzgehê li Dihokê ew ji wê rê bi serwelatiyan de hatine dabeşkirin. In Duhok haben wir das dann ausgeladen, damals im Gouverneursitz in, in Duhok und von da aus ist das dann im Land verteilt worden. Zîgî serokatiya Partiya Kesk li herêma xwe kiriye. 10 salan di navbera 1990 ta ku 2000ê endamê perlemanê heman herêmê bûye. Herêma Nordrhein-Westfalen û niha jî li bajarokê xwe endamê bajêrvaniyê ye. Lê li ser milê wî şala Partî Demokratîk Kurdistan heye û gelek cara bi Zîgî Barzanî dihête niyasîn. Bi nîv henek û nîv cidî dixwazim ya di dilê wî de li ser vê meselê bizanim û Zîgî şarezayane bersivê dide. Es ist mir eine, eine große Ehre, aber. Bo min şanaziyeke mezin e, lê ez bi xirapî bi kar nayînim. Ji ber nerîna min ew e ku Barzanî qehreman in. Xelkekê gelek jêhatî ye. Eger kesekî Barzanî bêjite min Zîgî Barzanî ez gelek şanaziyê pê dikim û xweş e, lê ez bi xwe bi kar nayînim. Aber ich selber benutze es nicht mehr. Ezmûna têkeliya Zîgî digel kesayetiyên cuda yên Kurdan hebûye û dema pêwîst bûye ji bo karên taybet jî erk wergirtine û zêde naxwaze behsa wan bike. Ji sala 2004 ê ta ku 2014 li Hewlêrê akincî bû, lê nexweşiyan berdewamî neda wê jiyana ewî dixwast li Başûrê Kurdistanê. Niha jî ew dilxweş e bi seredana her Kurdekê bo mala wî. Zinar Şîno, Rûdaw, Elmanya.